Her esku temi Ahmedi ule çave minku mizgefta mezindi keve çiroka Salih u Nuri ya jambar dikeve biramin. Ew nura ku ji Salihê pizmam û dildarên xwe ji bo kêp xelas ke xişir, xelat û zêrên serên xwe dide. Têrê nake canê xwe dide ber xençera Salihê pizmam. Nur e de gayt salih oy lopismayim Kurbasım yadı kev sura diyar bekir el oj vrakeyim Pismam oloyim Azi ali kim bideş ola biz o azakeyim Pismam oloyim Salih Hazar Nesit Hafti da Ape Zahir Hatiye Ahmedi jibu kareki khun Dema ku vedgere milaz giri de wê gavê erebê sergirtî tunin. Aha, başya kamyoneke de, qasa kamyonê da diçin. Qasa kamyonê tijiye, li rex pîrekê rûdinê. Pîr heftê û heştê saliye. Apê Zahir çend strana dibêje, pîrê jî behsa çîroka Salih û Nûrê dike. Navê pîrê meyrem e, ji gundê Xaşıkane, xaşıka pasûrê. Dibêje ku Nûrê ji xaşıka ye û Salih jî reşika ye. Pizmamê hevin ji hev hez dikin û bi hev re dizewicin. Kendeki jipey bihisini apı zahır. Mijari be apı şakırra. Ango dengbe şakır ora parivetke. Apı şakır be kelecan dibije. Haydi emherin. Gündi xaşıka. Ez ji meyremi. Ve çiroki gudar bikim. Her dük ji milazgiri red kevin beya de geliye pasuri ra beri kudun xaşıka. Gund bu gund dibin meyvan, şefeke jî navenda pasûrê dibin nevanê Evdirahîm Beg. Sibetirê berê xwedin xaşika. 3-4 kilometre maye gundê xaşika, galek kolika diçêrîne. Diçin gel galê, sefexoşiyê didin hev, galê sedema hatina wan dipirse, ew jî dibêjin em hatine ku ji meyremokê çîroka Salih û Nûrê guhdar bikin. Galê dibêje, heyvah! Hun dereng man. Meyremok, biz bisyek roja beri veyamir. Beyra, gale, turike xuvedike, dü nane gari satı da hebune, yeki boğan ra pari vedike, deng bejime, nane xudukhin, u vedike. Azi vali ki yukhra bi qasro lo bi qona ke yem ser bi zehir eleyi. İro çende ye mi temam ezi kim na kim lo na akadine ye ye pisma. Ligori ragihandina apê zahir di gunda ji bo erdê pevçûnek çêdibe û sê mêr tên kuştin. Ew jî xortê malbatê her û xurt û jêhatî Salih dewambar dikin û Salih davêjin gela Ahmedê. Salih piçûkê birane, ji bo Salih kes nayê naçe, Nûrê şixulê xwe bi xwe dike. Xişrên xwe, xelatên xwe, zêrên serên xwe dirfoşe, Salihê xwe ji kêp xelas dike.
Çen salan şunda riya ape zahir dısa amedet keve. De liver derdora mizgeftan mezin. Çiroka Salih Nuri çent kese dıpırsa evji kaleki nişandıdın. Diçe ba kale, kale çaveki ji kore. Kale jüvir adbeje bi berdana Salih ra xeyb. Ango kurte pisti dest bedike ku dibeje Nuri seri xe bi dozger u dadger ra kriye yek. Duraji dibeje de dest yeme bigre em herin hela dini. Dimeşin dini nava çarşıya şevuti kahva Muhammed'i hazroyi. Evder naha ne kahveye. Lıvır bastike dibeje rojeki Salih Nuri dini Ahmed'i. Lıvı tağı hizmeki Nuri malavi hebiye. Yeherin lıvır. Dema ber kahva Muhammed ra der bastıbın. Hinkes Salih dikenin kırfi kupi edikin. Salih şi, xanagre, xançera ber xuddik şine, u Nuri dede ber xançera. Salih de gott, Nuri domami sübeye, لبل نات زراب تای رحانی جتیلا و کورت لهش اند گل شر بازار دیار بکر لدر اول جانی گل و مز گفت از جتر سوم بخو بنا و قرآن به صورت و برات از اتب کشن تشر راجبونا جزا عظاما مگره اج قاپی که دولت گلو در حکومات آی دو مام ویلا پچی کو پچی که برانو قاندار و قاتل نه میران و به عمر چارده و لسورا باجارا دیا بکر سد یک سال جزا عدم دانی نوره جسد یک سال جزا عدم خلاص کنی داوی را پی خواهین اولو آخن لو اولو ایم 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 ایم